Piştî demekê ji rawestandina bi sedema koronayê careke din dibistan li Bakurê Sûriyê ve dibin. Li gorî biryara desteya perwerde û fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbarê vekirina dibistanan de roja yekşemê 27 vê mehê nêzî 900,000 xwendekar berê xwedana dibistanan da got sala nû ya xwendinê dest pê bikin. Hevseroka desteya perwerde û fêrkirinê li herêma Cezîrê Rohat Xelîl ji dengê Amerîka re diyar kir got piştî çend mehan ji amedekariyan ji bo sala nû ya xwendinê ya sala 2020-2021 biryar hat dayîn got deriyê dibistanan li pêş xwendekaran werin vekirin. Bin 1225 dibistan deriyê xwe vekiriniş xwendekaran re got perwerdeya xwe bibînin. Hezirê me jî gojer hatine kirin di car hemû dibistan tên dermankirin tên taqîm kirin. Ji bilî wê na jî sîstema yani belavkirina xwendekaran di refadê yani her refik em bêjin tenê yek mase yek xwendekar tê dirûnê ne zêdî 15 xwendekar jî bin di refê de. Li aliyekî din rêveberên dibistana her wiha mamoste û karmendên din jî amade bûn ji bo pêşwaziya xwendekaran. Berîvan İbrahîm rêvebera dibistaneke li Qamişloyê li ser amadekariyên pêşwaziya û xebatên ji bo birêxistinskirina refan û belavkirina xwendekaran ji dengê Amerîka re da zanîn got wan şagird belavkirine li ser refan û pirtûkên wan li wan belav dikin. Ji bo pêşwazîkirinê biringekî xweş bê kêf xweş bibin şagirdê me îro sibhê mamosteyê me li devê derî sekinîn ji bo pêşwazîkirinê û taqîm her şagirtek dihat disteyê diaqimandin û em diekidîn ka kemama hene werene û me kemama jî bi xwe re anî bûn ê got kemama nebuware bûn me ji ware dideyne. Li vê dibistanê gonavê wê Almaza Xelîl e ya navîn 11 ref hene û 140 xwendekar hatine qeydkirin. Tenê di roja yekem de ji sala nû ya xwendinê 120 xwendekar hatine. Diyare got tirsa belavbûna koronayê dibe sedema got hin malbat zarokên xwe rê nakin dibistanê. Berîvan İbrahîm bang li malbata kir got zarokên xwe bişînin dibistanê û tekezî li ser parastina xwendekaran kir. İnşallah tiştekîne heta ji me bê em mamoste em ê parastina wakin û çi jî em ê nû ser wasekinin heş xwe heb yanî ser wasekinin û ti nexweşî navwade nederkeve ji aliyê taqîmê ji aliyê kemama mamoste me eyar kirina sê-çar mamoste di nav şagirda re bigerin her tim ji bo heş xwe hebin yani danûstandina zêde xwe nêzîkî hev nekin dûrahiya zêde xwe dûrî hev kin. Li gorî biryara desteya perwerde û fêrkirinê ya herêma Cezîrê îsal deriyê 10,225 dibistan hatine vekirin û 20,000 mamoste diçin ser karê xwe. Her wiha 130,000 xwendekar hatine tomarkirin li Cezîrê. Li ser asta Bakurê Sûriyê nêzî 900,000 xwendekar hatine tomarkirin. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.